هەر سەبارەت بە پەیوەندیەکانی نێوان هەولێر و ئەنقەرە و هەروەها کابینەی نوێی تورکیا گفتوگۆکەین لەگەڵ بەڕێز فوادۆنن نووسەر و لێکۆڵەر لە ناوچەی دێرک لە مێردینی باکووری کوردستانەوە لەگەڵماندایە. بەڕێز فوادۆنن سڵاوتان لەبێتۆم کاتتان باش. دەماوە باش بە و قاوەت پێشوەرە. gelek spas tijî gelek bi xêr hatî serçava. Bizanim nêrîna raya giştî bibêjin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li ser seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû Tirkiye çawa hate dîtin û nirxandin? Yani ez dikarim nêrîna xwe di derheq vê hevdîtinê de bêjim. Bel. Dîplomasî karekî balkêş e, sinetek e û gelek car di navbêna dijminan de jî karê dîplomasî dimeşe. Weke nimûne niha di navbêna dewletê Yekbûyî û Amerîka û Çînê de jî têkiliyê dîplomatîk hene. Em ji Kurdistanê de lê dinerin. Wextê dema ku em ji Kurdistanê lê digerin, ev her du teref ji me re wisa xuya dikin. Serokê Başûrê, Serokê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê, Serokê Parçak Axa Kurdistanê ye û Başûrê Kurdistanê ji sedî hîjdeyê Kurdistanê ye. Bel. Li aliyê viyalî dewleta Tirkiye heye. Dewleta Tirkiye hem li Bakurê Kurdistanê dewletek dagirker û jenosîdkar e, di heman demê de di vê rojê de li sê parçeyê Kurdistanê şerekî tund û dagirkeranê dimeşîne. Dema em li van her du teref nadinerin bi me têkilîkî balkêş xuya dike. Bel. Di sê wara de em dikanin binirxînin. Yek pêwendiyê ekonomîk, pêwendiyê aborî. Ev di navbêna her dewletan de çi dostê hev çi dijminên hev pêwendiyên aborî asayîne. Di warê siyasî de dema em lê diniherin pêwendiyên taktîkî ne evana. Tu têkiliyek stratejîk, dostayek stratejîk di nav Başûrê Kurdistanê û Tirkiye'de ne pêkane. Bi sedem Tirkiye dijminê dewletbûyîna Kurdistanê ye û di 2017 de serdema referanduma Başûrê Kurdistanê de ev pir eşkere anî ziman li ser sînorê Başûrê Kurdistanê tetbîqatê leşkerî pêkanîn. Gotin em to awayî qebûl nakin ku Başûrê Kurdistanê bibe dewletek serbixwe. Lê pêwendiyê taktîkî mecbûriyetê reel polîtîk in. Heta radeyekê em dikanin fehm bikin van têkiliyên reel polîtîk. Lêbiya min divêtim bi sînor be têkiliyê Başûrê Kurdistanê û dewleta Tirkiye divêtim bi sînor be û rêvebirên Başûrê Kurdistanê dema ku bi Tirkiye re didin distînin divê bizanibin ku li Bakurê Kurdistanê 25-30 milyon Kurd dibin zulm û zordariya vê dewletê de ye. û Tirkiye dagiriya xwe tenê li Bakurê Kurdistanê jî sînor nake. Weke tê zanîn Efrîn dagirkirine, Serêkaniyê dagirkirine, Girêspî dagirkirine, li Başûrê Kurdistanê li dor bîst heb baregahê eskerî vekirine, her roj bombebaran dikin. Lêviya me ew wek rêvebirên Başûrê Kurdistanê têkiliyê xwe Tirkiye'de rastiya Bakurê Kurdistanê jî her fikirin perçak. بەڵێ بەڕێز فوادۆنن دەتوانین بڵێن پەیوەندیەکانی نێوان ئەنقەرە و هەولێر تەنها لە بواری وزە خۆی دەبینێتەوە یان دەتوانین بڵێن زۆر شتی دیکە هەن کە دەتوان پەیوەندیەکانیان لەسەر پەرە پێ بدەن؟ وەڵام من پرساتە باش تێنەگیام پرسات ئەگەر تێناگەی بە هاوکاری من بۆ بکاتە کرمانجی. Belê. Hevkarê min pirsî dibêje têkeliyên di navbera Hewlêr û Enqereyê tenê di aliyê enerjiyê de xwe dibînin yan jî îmkan tê de ye di hin warên dî jî de pêş de bikevin bi taybetî mebesta wî li ser dema nûya Erdoğanê. Dema nûya Erdoğan û dema Erdoğanî kevin tu cudahîk mezin di nav de tune ye. Îro dewleta Tirkiye di krîzeke girîng de ye. Hem di warê ekonomî de hem di warê siyasî de heta di warê civakî û çandî de tûşê krîzek girîng bûye. Lew me hewl dide ku yê di herêmê de berê dijminatiya wan kiriye
تکلیه خو آسایی بکه بی اسرائیل را دانستندن بکه به مصر را دکه حود ده به سوریه را تکلیه خو آسایی بکه پرچاکی به سیاستانه دخوازن تکلیه خو به باشور کردستان رژی آسایی بکن لدوی امتن بزانبن که دانستندن به دولت ترکاره خطریه بسدم دجمن هبونا کردستانه باشە دولت لێ هێژایە فواتونان ڕاستیەک ژی هەیە هەوەیەن هێژە دەدەستپێک کە ئاخفتنی خۆشیدا کەرەم کرد وەگوت دیبلۆماسیەت پڕ گرنگە هەرێما کوردستانê ستاتویەکی هەیە پەرلەمان هەیە حکوومەت هەیە di çarçovەیە عێراقا فێدرالدا نەچاری دروستکردنا پەیوەندیایە bi دوست و دژمن را wê çaxê çima li Bakurê Kurdistanê hinekî hestiyar derheqê başbûna peywendiyên di navbera Hewlêr û Enqereyê tê nirxandin û dîtin sedem çi ne gelo بسدم دولت Türkiye بۆ me dijmine dagirkerê welatê me ye yani du devlet hene li Rojhelata navîn yek jê Îranê ya din Tirkiyeyê her du devlet jî hebûna Kurdistanê ji xwe re xeterek mezin dibînin dema referandumê de me pir zelal dî devleta Başa. Îranê devleta Tirkiye û Bexda û heşt şabî giş bi hevdûre hicûmî Kurdistanê dikirin ez bi awakî mecburiyetê realpolitîk fehm dikim lê tu carî ne bi dilê me ye ku di medya Başûrê Kurdistanê de rêveberiya Tirkiye bêpesinandin û kala têkiliyê dostaneyê stratejîkî bêkirin bi dijmin re dostayî nabe yani dîplomatiyek dijminatî dimeşe em vê jî Bala. fehm dikin بەڵێ بەڕێز فادۆنە بەڕێز فادۆنان نووسەر و لێکۆڵەر لە ڕێگەی سکایپۆ لە مێردینەوە لەگەڵماندا بوو سپاس بۆیەوە